Temaşevanên hêja careke din em bi bernameya bên dera çandê li gel we nin. Îroj wê mêvanê mala we, mêvana dilê we, koma lewje be. Em bi hatina wan pir kêfxweş bûn û di huzûra we de em xêrhatinê li we dikin. Hûn bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Spas. Sağ olun. Îmran, Elî, Serhat û Îbrahîm. Bi rastî ev demeke dirêj e me dixwest em bikin mêvanê bernameya xwe lê nebû qismet. Demeke dirêj bû yanî hûn jî dizanin. Îro em hêvî dikin bi lawjeyan, bi heyranokan, bi şeşbendiyan û bi gelek stranên kurdî yên xweser yên resen ên Colemergê bi taybet em ê temaşevanê xwe re parve bikin. Dîsa hûn bi xêr hatin ser sera serçavan. Spas. Elî pêşî ez dixwazim bi te dest pê bikim. Ji kengî ev xebatê we bû û di demek wisa de yê ku gelek kes bi dû tiştên populer de nin û tiştên em bêjin ber bi çav. Lê we hûn vegeriyan çavkaniyên muzîkên muzîka kurdî û taybet li Colemergê we bi sala xebat kir. We berhev kir û we derxist wek albûmekê jî we derxist piyaseyê ji bo guhdaran. Dikare hinekî behsa vê pêvajoyê bike ji me re? Belê spas. Ji berê hemî tiştî em spasiya xwe ji bo te dikin ji ber ku bi rastî jî gelek car me diviya û te jî daxwaz kir ku em bêhne cem hev li bernama bêndara çandê. Bez pirsgirêk hebûn û caran astan ketine ber. Îro niha em li gel hevîn li gelê ku dune keyfxweş în. Rastî jî lawje wek hevalên me Îmran, Serhat not û heştan da me êkodu niyasî û paşê wek 2003an me bi karê berhevkirina stranên herêmê ya Culemêrgê me kirin û me stranên li derdorê xwe berhev kirin û û em ê çawan van strana rengê kurdînî bi rengê ku ew kesên van stranan dibêjin bi rengê wan em jî wek yên xurt wek em wek xurta em pêşkêşî temaşevan û guhdarvanan bikin. Hewceyê pê hebû ku Pêngav û di sê pêngava, sê çar pêngava di vê hêlê de bihêne havitin û me jî daxwaz kir ku em van strana, van nevan û van çîrok û destana selîqa xwe, selîqa lawje em jî dene nasîn. Ji 98 heta niha Em hevalê tê ku. Xebateke wisa jî hebû ya jî wek hevaltî 98? Yanî hevalê tê hebû. Ji xwe me gelek muzîk jî dikir, me gelek kar gelek karê muzîkê jî dikir. Bes karê lawje û karê ku erê selîqa me eve ye. Em dixwazîn vê muzîkê bikin. 2003 dest pê kir û û heta niha ji xwe em didomîn. Û bi taybet jî kesên di nav vê xebatê de ji hêla Colemêrgê bûn ya jî cûr be cûr herêmên din jî hebûn di nav we de? Nav me de tenê Colemêrgê hebûn. Erê. Ji xwe Îmran Gever ye, ji xwe xelkê Gever ye, ji xwe Culemêrgê yani em dibêjin Culemêrg. Serhat jî eynî wesa nava Culemêrgê, ez jî wesa ji xwe li nava Culemêrgê em mezin bûyne, ji ber hindê jî ev jî derfetek baş bû me ku me çanda Culemêrgê niyasî Ew jî bû me. Min li hinekî li albûmê nerê hin hevalên di jî henin di nav di lê ne li vir in anha. Bi rastî jî yanî derfet hewa ku ew jî li vê dereve me pir dixwest li gel me van wek hevalê me Serdar Özdinç û Bülent Çetin ji xwe harîkariya wan em çi car jî bijî nakin rastî jî rola wan mîsyona wan bû me gelek gelek mezin e. Her weza Her wesa hevalên me Gulcan Koç heye û hevalên me Zanan heye. Yanî rastî jî wan gelek gelek piştgirtî bû me girtiye û wekî dî jî halê harîkariya wan hebû yanî. Ez vê bêjim. Yani nahene ji bîrkirin ji ber ku me got dê dor me got dê dor bihête hevalên me jî ji xwe İbrahim Burcu her wesa gelek gelek kesene Selda Öztürk navê wan rastî jî Niha yani ku em hejmêrin gelek hevalên me keda wan vî karî de heye harîkariya me kiriye. Spasê xwe ji bo wan dikim. Mala wan jî ava be. Îmran tu di nav vê xebatê de bêtir di berhevkariyê de trolekê te hebû ya jî bamûrê re bêtir çawa bû? Em herêmê Culemêrgê de berhevkirina stranan û dengbêjan em him pêk ve bûn. Ez bûm Elî bû Serhat bû Bülent bû Serdar bû. Tomarkirinên wan stranan em pêk ve bûn. Ez nav albûmê de jî perkusyonan lê dixim û aranjeya hinde can fikran nav de dibim. Bilî hindî em hemû pêk ve ne. Yani cida em fikrekî cida em qeybe pêk ve nekin. Em hemû pêk ve ne. Rast e. Serdar çûn û hatinê we çawa dibin? Em bêjin di nav vê xebatê de hin hevalên we li Stenbol in hin jê wek te li Wanê ez barim Elî wan li Diyarbekirê. Û dibe ku hevalên dinî ku me behs kirin hene li vir ne û ji cûr be ji li bajarê din bin. Hûn xebatê xwe çawa dikin bi vî rengî? Walla zehmet e berê yeka em çûne mektebê em caran havîna tane gelêk me xebat dikin şol ki sevan strana. Mekteb xelas bû nema Mekteb piştî xelas bî bi zehmet em ketine şola. Ji ber hindê caran hindî em wexti bibîn em têne gelêk şol dikin. Ser muzîkê em ser aranje em dixebitin. Caran em tomara dikin malê an çine stûdyoyê. Bi zehmet e tabii êk ji me Stenbolê, êk ji me Amedê, êk ji me Wanê ye. İbrahim ew hemû hevalên me yê di dîwana lawje de hemû li Stenbolê ne gêranî. Bi zehmet e belê hêdê hêdê em ser servet tînin yani. Belê. Yani ev zehmetiyê wê wisa em bêjin hûn çawa çareser dikin yani jî hûn çawa ji holê radikin yani mesela hûn gava ji nû ve hûn stranekê tomar dikin ya jî berhev dikin di çêkirina vê stranê de ev zehmetî çawa ji holê radibi yani hûn çawa dixebitin bi hev re? Mesela em çi dikin? Em belkî qerarekê dem bû stranekê ka kî stran kete nav albûmê an jî wê belkî projeyek hebî çi hebî. Gure hinde em telefonê taxivin an jî ser înternetê. Heş me mala xwe an jî em cara me devek em qeyda çêdikirin, tomara dikin. Em pirsiya Bülent Çetin û Serdar jî dikin, berpirsiyên me ne. Em mal tomarê xwe çêdikirin, rêkem bû yekê de. Pişekî dirêj bît belê Di wextê xwe çêdikirin. Paşê yeka me qerar da bû hindek tişta em têne gerek. Dest tavîne qeydan jî konserek tişek hebît. Devam dikin. Erê. Yani kar rastî jî piçek yani zaman kevîte, wext kevîte nav berê ji ber ku ev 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 astengene hene. Bez em jî hêdî hêdî dimeşîn. Yani vî karî divê ji xwe li hemî şikla ve mirov sebrekê bikêşît û û Eger ku te bivê tiştekê baş derkevîtin, ji xwe tu tu dê vana çi dibêjin kê bêxî yanî û sebir jî tu vê hevîtin. Ji ber hindê hêdî hêdî em. Ji xwe ez bawer im wek ku te destpêkê de behs kir ji 98 heta niha hevalê hev in û belkî bi dehan sal jî ya jî em bêjin herî kêm belkî 10 sal jî xebata wê ya muzîkê heyî lê wê albûmek derxistiye em bêjin. Ev jî xuya ye ku xebata we Hem girîngiya wê jî diyar dike hem jî em bêjin giranbuhayeke wê jî xuya dike ku piştî derket jî bi rastî ez barim layîqî vê xebata we bû. Ne yanî eleqeya guhdarvana, guhdaran. Ya bi rastî jî eleqeyek mezin heye em jî pê keyfxweş în. Ji ber ku stranên kevin Em aranjeyeka nû, amûrên nêzîkî van strana em pê ve aranje dikin û bingehê wan çêdikin. Bi rastî jî ew kesê guhdar dike çi xurt bîtin an çi kal bîtin yanî tamekê jê werdigirîtin yanî ku. Rexneyet baş û yêt ku ev êdî bo me hatî yanî rastî jî van vê hêlê de yanî vî van şikla de tên bo me yanî yê mezin yê ku kal bît pîr bîtin tama xwe cuda jê tilgirît yê xurt bît genc bît jî tamek dî jê tilgirîtin yanî ev jî bo me wek pozîtîf yanî wek tiştekê baş vegereke baş e. Ez ê ji İbrahim pirs bikim lê lal ez barim ne tenê lê gîtarê. Kurmanciya û tune eger. Baş. Ama pêşeroja de ew dê di kurmancî baxivî. Ne baş baş. Dixwazim hêdî hêdî dest straneke din bikin ji ber ku bi rastî em bi xwe ez pir hez stranê we dikim. Baş. Û Cana min ji Elêr digot kîjan hevalê me bi taybet ê ji Başûr batane ya mêvanê me bata di erebê de eger ku CDya lawje heba ji min distendin digot ji xwe re yekî de bikire. Ji ber wê jî divê hûn gelek CDya bidin min. Ez dixwazim straneke din guhdarî bikim bi rastî ya jî wê strane parve bikin eger hûn jî bênerê. Bila em strana di albûmê de heye ji xwe strana Hesen û Wêlê em bêjîn. Belê. Yani ev e wek naveroka wê de rastî jî berdelî yani pêguhorkî piçek meselek wê dibêjî yani hezkirinek heye û ev hezkirine pêk nahêt ew evînî pêk nahên yani Yê ku hej jê neke yanî ew ji bo yekê ku hej jê neke diçe û kula xwe kesera xwe bi vî şiklî nava rûka vê stranê. Kam godar. Wenî Wenî ha wenî lo Kurmalo wenî. Spas her bijîn. Ez bawer im ev melodiyê di govenda de jî tê gotin û wek sênik sê pê ne bi wê melodiyê ez bawer im tê gotin. Yanî gava tê gotin ew lîstik jî pê re tê lîstin. Lîstikê giran e. O ya giran e. Sê pê dev me dibêjinê lîstika sê pê ye. Erê. Û me serî de jî ez vê jî min divê ez piçekî vekem. Serî de me şeşbendiyek got. Yanî şeşbendî ji xwe li herêmê li nav pinyanê şiyan de gelek car nav dawetê xwe de nav dîwanxaneyên xwe de stranbêjên wan dengbêjên wan li bû rûniştiya bû mêvana e rast e. Piştî belê wextê çin nikme şeva şembiyê Li mala Berzava kom dibin û wê gavê jî stranbêj ku ew ê şeşbendiya heyranoka an jî lawja dizanin ji xwe li wê derê va dibêjin dîwanxaneya de. Peyva lawje jî ez dixwazim bo temaşevana yanî wek stran ne yanî laliyê herêma em bêjin Cizîrê. Ya Colemêrgê wisa tê gotin ne? Belê wek stran. Wek stran. Wek formek ev mana wê erê stran e. Baş. Piştî ku albûma we derket Anha tiştek gava hûn stranê dibêjin jî em wê tiştî hîs dikin. Yani bi rastî em diçin ew demên berê. Yani ev strana ku dawî ana got Ez wek tundirê govendekê dê min temaşe dikir ku wek ku te got sê pê ya bi sê ling di govenda xwe digerînin û di albûma we jî dinivîse ku beyzadeyên wê demê em bêjin ev lîstik dilîstin. Ne? Yanî hûn çiqasî gava we ev xebat kir û we tomar kirin ev stranana hûn li gorî dema berê hûn tevgeriyan û we stranê xwe çêkirin? Yani orijina wê bêyî ku xerab bibe ya jî çiqas xerab bûyî? Bêjim wek vê stranê wêlê Hesena wêlê bi gelek cura têne gotin. Yanî pîçek sivik tête gotin û pîçek giran tête gotin. Li dev me wextê ku em van strana li ser van strana lêkolînê dikin bi rastî jî herî yê ku pêşketî yanî vî karî de pispor min divê ez navê wî jî bidim Mamê Ehsan Çölemerîk bi rastî jî ser stranên herêmê gelek gelek yanî lêkolîn kirine û gelek gelek baş jî naverokê wan zanin belkî dîroka wa strana jî wextê ronî bû wextê ew dibêjî behs ketin rastî jî wekî te jî nihe gotî em jî wextê ew behs dikin em çûne dinyayek dî em çûne deryayek dî em çûne dîrokek dî ji ber hindê jî yani yê ku van strana zanin rastî jî yê ku emrê xwe birî Em jî çûne dev wan kesayê ku derheqê wan strana çîrokeke wan jî hebît ku bû me bêjin em ya rastî ya ku ne ya şaşî ya rastî em jî jê bizanin û erê rast e ev strane wextê ku dibêjin ew begzadeyên Botan Colemêrg erê yanî her tim ji xwe wextê ku ew zirnê lê diden daholê lê diden bi giraniya bi giraniya botî erê giraniya en wî şiklê ew lêxin û li ber dawetê digirin li ber dîlanê digirin. Piştî albûm derket bi taybet ji ku derê em bêjin bêtir alaqe hebû yanî sedî not em bêjin ji Colemergê belkî ama ji derdora Behdînan wan em bêjin bi giştî ya jî dibe ku li cihekî din Kurdistanê we çi bihîst yanî tiştê ji wir hat gotin çawa bû? Rastî jî wek derhinêrên yên ku belgê filîma çêdikin û an jî yê ku filîma çêdikin Gelek gelek bala wan kêşa û bi rastî jî ewan gelek caran yanî yani bi vê hêlê de têkilî navbeyna me çêbûn. Ji ber ku rastî jî mesela filmê Hüseyin Karabey were dengê min wê derê de me muzîkê wê çêkirin. Her ji ber ku. Mijara filîmê jî ji xwe Colemêrg li wan de re derbas dibû. Ew karê em dikin jî, ew muzika em dikin jî bi vê ve girêdayî bû. Yani bala wan kêşa û her wesa me muzikên filîma filîmekê çêkirin û her wesa belge filîm kurte filîm jî her wesa me pîçek jî yani em hatine vê mijarê ji ber ku bi rastî jî pêk ve girêdayî ye yani bala van kesan jî kêşa ew karê me kirî ew muzika me kirî. Yani em şêm bêjin me nav albûmê de men mînakêt forma me ew dikirin ya Culemêgê û derdorê twê. Ji bi hendê Culemêgê û derdorê twê gelek eleqedar min bû albûmê. We li wan de re heta ne konser da wekî dî ji li bajarên di we konser dayî ya? Konserek da ji Culemêgê. Wala. Îlûnê, yek Îlûnê. Yek Îlûnê. Çima yani bi rastî Nizanim belkî gelek sedemê wê hebe hûn baştir dizanin ama komek di vê astê de wek ya lawje ez bêjim û ev stranana ez dibêjim divê sindorê salê de herî kêm 6-7 konserên mezin dar bixistaya li gelek bajarên cûr û ne tenê li welêt û li Tirkiyê li ji derveyê jî li Ewropa jî cê dijî çima ev organîzatorî probleme çi yani? Ez vê bêjim rastî jî yanî tu welat da hinde caran tiştê yanî hêşta jî tiştên nexweş çê bûyerên nexweş çêdibin. Yanî wek niha Rojava, Şengal yanî çend bername bên jî çend konser bên jî me jî neviya yanî ji dil nehat rastî jî yanî tu hes nakê yanî rexekê de mirov têne kuştin rexekê de şerê mezin heye tekoşînek mezin heye û Vê hêlê de me jî bi rastî jî me jî piçek neviya ku konser çêbibin. Em jî man piçek man benda rewşa welat ku piçek xweş bibît. Ya bi rastî ji aliyekî tu rast bêj lê li aliyê din jî jiyan berdewam Jiyan berdewam dike. Hemû motîfên xwe berdewam Yani tabii sedem ne ev e sedem ya herî herî mezin yani bi rastî jî yani bûyerên bûyerên Nên ku dilê çi kesê ne ez zanim yanî. Ama caran hindek astengê dî jî ketine ber. Yanî ya ku bi aliyê me ve ji xwe ez li Amedê me heval Stenbol û hatina dev me jî piçek zor bû. Yanî karê we hebî, dibistana we hebî an karê min hebû em negeştine defê ku piçek jî pirsgirêk ev hebû. Baş. Serhat di hundirê komê de amûra ku tu lê dixe û amûrên di Ev ahengsazî çawa ye? Yanî mesele gava ku we kom ava kir, we biryara van amûra çawa da? Yanî mesela jaleyekî jî em bêjin stranên kurdî yên klasîk yên herêma Colemêrgê we tomar kirin û ev amûrana ev tercîhê we çawa çêbûn? Me ser de behs kir, me got naveroka albûmê formên stranên Colemêrgê û derdora wê. Ji ber hindê me amûr ji gurê hindê nav albûmê de çêkirin. Me ûd bû stranên me yê çawa dibêjim. Ya wekî frekansa me piçekî cidar cidar kirin belê. Mesela me klasik kemençe ya car dibêjin ya Tirka car dibêjin ya Osmaniya car dibêjin ya Yunana me ew çêkir. Amorên me yê culemê bi xwe me hez ke em duzelê lêxin. Duzele heye rexê şemzîna pêtir tê te lêdan. Tinê me şiya demekê bidenê. Bal me got bila dengê bikete nav. Gurey ew me amor lêxistin. Gurek forma me got bila renk hebît yani. Klasik kemençe jî bila hebît, dahol jî bila hebît, zirne jî bila hebît, bila erbane jî hebît, bila uç jî hebît. Keman heye belê kêm e. Ribab ya Ribaba Mêrdînê erê. Min ji gelek mêvanê me yî hatin vir min pirsî ên stranbêj ên distrên. Di Kurdî de dengbêj hebûn yanî wek muzîk û tenê deng hebû paşê amûr lê hat barkirin ya jî em bêjin di koma de û di gelek yên nûjen em bêjin amûrên rojavayî. Ev balanseke çawa çêdike di muzîkê de yanî em bêjin deng An amûr ya jî her du bi hevdu re biga tiştek çawa çêdibe? Niha ez ez hosa bêjim yanî dewr dewr her tim tête guhurandin yanî rastî jî mesela ez car car vê pirsim ji xwe eger ku mesela dewrê dewra dengbêjiyê de mesela dengbêjên me yên kevin. Bas gîtar heba an jî ûd heba mesela yanî elektro gîtar heba ecêb dê yanî bi kar înaba. Yanî bi rastî jî hindî hindî ku muzîka kurdî ye, hindî ku muzîka me ye ji xwe bi deng e, bi deng û rîtm ava dibî û bi wî şiklî hatiye hatiye îcrakirin, hatiye gotin û û hatiye heta van van deman. Ê hindî ku pêngavek havêtiye jî ji xwe amûr çêkirîne, amûr lêxistîne û li gel wekê piştgirtiya deng kiriye wan amûran jî. Ê niha jî tu tu çend xwe jê dûr bixî jî ji xwe mesela amûra dûr bixî jî nabî ji ber ku dewrek diye û zemanek diye û pêdivî pê heye ku Li stranê çend dengbêjî bin jî yanî bingeheka amûra îhtiyacê wê. Ama yanî bi rastî jî eger ku deng bî ji xwe ya me ya me kurda da yanî li malê rûne mûmekê hil veke şemalekê ber hilde û li ber dengbêjî strana guhdar bike wext pêtir mane dikevît û xweştir dibît ji min. Bes tabî yanî yanî niha vî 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 zamanî de hemî jî navê girtî. Kam li dengekî godarê bikin wê gavê. Lawî bêjin. Lawî qîma rêg ayawra heylo. Hey lawî lawî qîma rêmaya ebda lo lawî xilûlê qîqa rêmaya hey lo hey lawî xirûlê qîqa Lawî qîma Rêgaya heylo heylawî Lawî qîma rêgaya ebdalo lawî Xilûlê qibda rêmaya heylo heylawî Xilûlê qibda rêmaya ebdalo lawî. Xweş me zor bû xweda. Pişereşê golê gaya hay meşkê Çehereşê golê kan hay jarê Çeqe teqa beylê kan hay meşkê Eşed rabîne andê kan hay jarê Çeşerelê rew pêda hay meşkê Çeherelê rew pêda hay jarê Çeşerelê rew pêda hay meşkê Çeherelê rew pêda hay jarê. Her bijîn spas mala ava. Ez bawer me lê vaya straneke nû ye. Seliqeyeke nû ye. Serî de lawî me got lavî jî ji xwe yanî Colemêrgê yanî cîranên hev Asûrî hebûn yanî wek Kurd û Asûr pêk ve cîran bûn. Ji ber hindê me jî stranek wan me diviya bernama te de bêjîn. Ji xwe albûmê albûmê de jî straneke Nîrecot ya kariye ya xebatiye şûlê me ew jî albûmê de gotibû û me jî vî me jî diviya ku kêm eger ku me şaşî jî kirî bi xeletî jî hevît em lê borîna xwe dixwazin ku ew gelê gelê Asûrî Asûrî Asûriyan. Xweş wevaya yanî gelê Asûrî dibêje vê stranê. Belê. Strana wan e. Strana ser lawî Asûriye dibêjin. Strana dawî Erê erê. Stran piştî wê ji xwe strana erê ya Müzika Colemêrgê jî bala Asûriyan gelê Asûriyan gelek nav müzika Colemêrgê de pêk ve stran gotine pêk ve şol kirine. Wek strana piştî wê jî me meşkê got meşkê jî ji xwe li dev me jinik dibêjin wextê ku karî dikin meşkê dikin ku wext xweş biçîtin wext keyf biçîtin Meşkê jî dibêjim me ji ku em pêk ve bigirêdîn. Eger ku Erê baş bû bi rastî eger ku baş bû dilê xweş bû kêfam pir jê hat. Ya kariye ya şûlî ew jî. Mesele ev stranê ku behs kir taybetî Asûriyan. Dîtina wan, berhevkariya wan ji ber ku Asûrî tune hema bêj ez bawer im ne helal Niha Colemêrg nemayîne. Nemayî. Nemayîne. Hûn çawa peyda dikin? Kî dibêje ya jî gelê me yê Kurd li wir dibêje çawa ye? Niha yanî wek gundên Pinyanê şiya Gundên Jîrkiya jî nêzîkî wan in. Yanî wek ew nihalên ew geliyên dibêjine yê Zapê yê ava Zapê de wan wan ew gundên wê wî gelî de bi rastî jî ev ne li gelek dijîn wek Asorî bin Keldanî bin ev e cîranên hev bûn wek wextê xwe de xizmayînî jî navbeyna wan de çêbûye. Yanî nav piniya nişiya de ev stran ne pêtir têne gotin. Ji ber hindê jî hêşta jî hêşta jî hinek kes hindek yên kal van stranan dibêjin. Yanî mînak wek strana Nîrecot Mamê Samî Çetîn ji xwe çavkanî wek ew bû. Ew behs kir yanî wextê ku pêk ve karek kir şûlek kir ev stran ne pêk ve digotin yanî wek gelê Asorî û gelê Kurd nav welatê wextê şûlek dikir pêk ve ev stran ne digotin û wextê me jî berhev kirî rastî jî me jî diviya ku peyvên herî rast yanî derheqê vê stranê de çîrok bîtin an peyv bîtin an neva wê muzika wê bî ya herî rast çi bît em jî wê bibînin û bêxîne nav berhemê xwe de. Caran em derketin em çûne Behdînan jî yanî li wan dera me hindek Asûrî dîtin û her wesa ji derveyî welat yanî li Ewropayê jî me hevalek dît Nîneb navê wî Nîneb Lamassu ew jî. Erê ew jî harîkariyek da me. Asûrî bû. E Asûrî bû. Asûriyê Culemêrgê bû. Min ew bipirsiya mesela piştî van stran hûn dibêjin ew. Kesên Asûrî xwe digihînin we yanî ji we mese spasiyek bi ya jê em bêjin dibe ku hêstek bi bor parve kiribin gotibin ew stranê me yî ku man me li pişt xwe hişt û em çûn îro hûn zindî dikin dibêjin tiştek wisa çêbû? Rastî jî kes yanî negeşte me nîne hebû ama me eve ferq kir ku mesela hindek cara ku er wextê guhdar dikin wekî înternetê de falan Hinek kesên Rûsyayê, ez bêjim Asûrên Rûsyayê wan de re hebûn, şirove kiribû yanî wek spasî şirove kiribû wê derê. Min ew ferq kir yanî wekî dî ku kes negehişte me. Bes em pê keyfxweş in ku ev çande me pêk ve pêk ve jî pêk ve me jî û pêk ve jî me stranên wan gotîne. Em pê keyfxweş in rast. Bi rastiyê jî dibêjim bijîn û herêma Botan taybet jî Colemêrgê bi siûd bi şensênekî kesê wek we derketinin û vê muzîkê dîsa şîrove dikin û dibêjin û parve dikin û digihîjînin gelek ciya. Mala we ava. Bi rastî wextê me jî heyî ne ku tuneyî lê em dixwazin strana carê guhdarê bikin ji ber ku ji axaftinê bêtir em dixwazin wan mînaka hûn bidin û ev dixwazim ser vê xebatên ser van xebatê wê nû jî em hinekî sohbet bikin. Ez barim hêdî hêdî hûn derbasî xebatê xwe yê nû dibin bi stranên xwe. Hêdî hêdî. Yani em me jî divêtin ku stranên destê me de stranên yên Colemêrgê gelek in yanî bi rastî jî hindî stran hatine gotin hindî stran hatine çêkirin me jî divêtin gelê me guhdar biket û vana bîst û bi selîqa law jî guhdar bikin. Ji ber hindê jî em jî berhev yek dît kem ji bo albûmek nû ya duyemîn. Baş kam straneke di guhdar bikin. Me divêt em hosa bêjin yanî Em wextê me kir edet bi xwe, wextê em derdikevîne bernamekê me divêt em stranên hunermendên me yên nemir, hemî jî nemir in rastî jî dilê me de ye. Yê wan jî car car mînak bideyn. Me divêt nemir Tehsîn Taha stranek wî jî em bêjîn. Em ê niha stranek wî ya evînê ya eşqê em bêjin. Berdan tejvan çava tu bûye bîk te pîroz bît Min xwe nedît bû te zava Te we selam, te we selam, te we selam Malê nava, te we selam malê ava. Ka ew kirasê heft rengî pirça serê xwe şekirî Ka ew kirasê heft rengî pirça serê xwe şekirî Te nedît û gulê nebû şewq û dîka kiriye girî Te nedît û gulê nebû şewq û dîka kiriye girî. Hewar û ay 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 axînkê. Guh nade te êş û jana. Ew çi dile singê te da Guh nade te êş û jana. Te wez hêlam malê ava Rondik berdan te ji van çava Tu bûye bîk te pîroz bît Min xwe nedît û te zava Te wez hêlam te wez hêlam Te wez hêlam malê ava Te wez hêlam rûnkê çava. Bijîn bi rastî jî wek te di serî digot Nemir Tahsîn Taha û gelek kesên mîna wî Meryem Xan, Eyşe Şan, Mihemed Şêxo em carek din bejna xwe li ber wan ditewînin û em dibêjin baş bûn ku muzîka kurdî bi hebûna xwe dewlemend kirin. Elê xebatê wê nû Albumeke nû dikare pîrozî ji me re bêje, pîroziyekê bêje wê kengî derkeve çawa? Wela me nû dest pê kir. Yani hêj hêj yani destpêk jî nîne. Em fikreke wek çi format yani wek çawan em ya ji xwe diyar em ê çawan çêkin wek wek selîqê dê bît ew jî. Hêdî hêdî ew formên me ne gotî, me li ser nexebitî, hindî ku bi destê me pêt em ê wan careka dî yê mayî yê me mînak nedayî albûma Selîqê de em ê piçekî ser wan bixebitîn. Hema barê we pir giran e ji ber ku we albûmek bi navê Selîqe derxist û ev albûm bi rastî jî pir li gorî me jî li gorî gelek kesa giranbiha bû. Îcar albuma ku dinê hûn çêkin divê qet nebin ne di binya vê re bin e. Yanî ew jî barê we giran dike ez bawer im. Rast e. Bar giran e. Giran. Serhat tu jî wisa difikire? Tu jî wisa difikire? Hey İbrahim Lal nav pê tu jî dibêje. Rast e barê me giran e belê barê me Em ê ser vêxin. Em ser milê xwe. Hinekî ez barim kêfa we jî ji barê giran re têne. Erê. Wisa xuyayî. Barê giran ji xwe eger ku eger ku armancek te hebîtin wekî tu bixwazî tiştekî bikey ji xwe ew barekî giran e. Eger ku te îna astekê û tu bi wê ve keyfxweş bî û keyfeka xweş bite te, tu tu hez key ku barekî dijî yekî giran pilgirî ser milê xwe. Ji ber hindê jî em keftine vê rêkê çend barê giran bî jî me divê em xwe li bin bigrîn û hindî ku destê me jî bihêtin em wî barî bigrîn ser milê xwe. Di vê xebata xwe ya pêş a pêşerojê ku derkeve Hûn ê dîsa dîsa em bêjin li herêma Colemêrgê û derdorê be ya jî tiştekî din ê giştî hûn difikirin çawa? Yanî niha hêj em wê fikrê de ne. Yanî li ber ku pêdivî pê heye. Yanî stranên wekî formên ku ew me li ser xebitî û di vê albûmê de me çêkirî pêdivî bi wan strana heye. Yanî em jî dibêjin ku hêj formên me ku dest xwe nedayê, me hêj ser nexebitî, me negotî em me divê em wan jî eleqedar bin û wan strana jî çêkin. Pêşeroja me yanî piştî van albûma de niyetê me hene ku em ê cuda stranên cuda bêjin. Di van xebatê wenî berê de gava ku we tomar kir û we got û pê ve ew xebata ku we cihê ku we xebat lê kir mirovên wê der têkiliya we dîsa çêbû? Mesele tiştek çawa fikirîn derheqê vê albûmê de? Rastî jî ji bo wan tiştekî cuda bû. Ji ber ku stranên cuda ne û aranjekirina wan jî cuda bû. Wek konsept tiştekê yanî çawan bêjim Ew stranê tê de hatî çêkirin yek û du temam dike yanî ji êk û du ji êk û du gelek dûr nebûn û ew karê ew muzîka me kirî ew dengê me tê de çêkirî û gotî bi rastî jî bala me kêşa keyfa gelek pê hat. Ê de baş e. Ez dibêjim hêdî hêdî em ê bernama xwe bixedînin û wextê me jî hinekî bi ser jî ket lê bi rastî destê me ji we nabe. Em dixwazin hîn bêtir jî me li we guhdarî bikiraya û gelek mînakên di we bidaya. Ez bawer im temaşevanên me jî wê tameke baş ji vê bernama me girtibin û hêvî dikim di rojên pêş de Bajarên me nî din jî wek Colemergê bi şans bin, bi siûd bin kesên wek we derkevin û muzîka kurdî bikin û pêşkeşî gelê xwe bikin. Spas mala we aviya mala we Kêfxweşî spas. Îmran, Elî, Serhat û Îbrahîm dîsa jî ji bo hatina we em spasdar in. Hêvî dikim di albumeke din dîsa em we li vir bikin mêvan û bi temaşevanê me re bi rû bi rû bihêlin. Heta careke din em bêjin hêvî dikim rojên xweş û azad Di welateke azad de bêtir em karibin hunera xwe pêşkêşî gelê xwe bikin. Temaşevanên hêja di vê bernameya xwe de em bi Koma Lawja re bûn. Em hêvî dikin di dilê we jî de eger biçûk bi jî ciyek girtibe lê ez hêvî dikim ya jî ez texmîn dikim ciyeke mezin girtibe. Heta bernameyeke din bi xêr û xweşiyê de şev baş bi xatirê we. Nale û nale ye way Gel xwe tînî tu lê lê Qij û qale ye way way Men kêkê nêyê û lê lê Sêva tale ye way way Mem kê yarê yê û lê lê Sêva tale ye way way. Mem kekele le le Seva taleye vay vay.